Li dîv biryara Encûmenê Wezîrên Herêma Kurdistanê ya jimare 80 ku li 3 Şubata sala 2016 derkeftiye, hemû yekeyên akincîbûn û cihên bazirganî pabend ket dana kiriya rakirina gilêşî. Biryara navbirî bê hîç xwendinek û binemayekê zanistî hatiye dariştin, ji ber ku dadperwerî tê danîne belko bi tenê merem ji zêdekirina dahatê hikûmetê bû. Bajêrvaniya Duhokê jî li tîrmeha sala 2017 girêbest gel du kompanyan girê dabû wergirtina parê gilêşî. Niha jî kiriya gilêşî ku ji deh hezaran dest pê diket, ji tev cihên bazirganî tête wergirtin û her kesekê parê jî nedet bîte qel ser wî. Hindek gilêş, tanekeka biçîka gilêşî ez bi êxirê ji xeyatê naderkevit. Nîvek qumaş dimîne li wir em dine xelkî bi xwe dibin pirtê qumaşan. Hundiyan bêjnê jî ya ji xwe ye. Hema her dibêjin ê tu 15,000 in ev e wisa danay. Ev e çi minasebe wisa dan kê ev tişte danaye. Çawa ma vî hizira xwe nekiriye ev ev tişte danay ka ev dikane hind êka biçîk e êka mezin e yekî gilêşî wî meselen televîzyona difirişin û selaca difirişin û kartonê tu difilîna û yê ew ê diya hind mezin in tijî sewarekê dibin êk roj êvarî û yê me du sala tijî wê sewarê nabin du sala. Çawa nefsî serê ez tê nagihim ev e. Kes mexreb em gilêşê xwe lêk dîn. Bi zor ke zafek hinde bit em jî gel xwe bavê jî. Min gotî hatî gotî 15,000 in. 15,000 bo vê dikanê gelek in. Min got hey dikanê tenê mexrebiya gilêşa gelek e. Teqrîben heke yê vê dikanê ferq bû gel dikanê dî 5000 bane 10,000 bane heta 15,000 çû bûn hinde dikana. Wekî met'ama wekî hatî bes dikanê hey gilêş lê nîne kêm e. Yani hemî wekî yek weşin vesîmeke xelet e. Bazarê dirîngeha jî ku dikanên wan biçîk in û gilêşeke kêmî hey, 15,000 dînaran weko kiriya gilêşî didin. Her dîsan bazarê zêringira jî ku her gilêş nîne û xizmetkarekê taybet yê paqijkirinê jî heye, heman kujmê parey didin. Ev çende jî bûye dilgiranî û bargiranî bo dikandaran ku hindek caran jî geştiye wî radeyê dikanên wan bihêne dayêxistin. Xasatan ya me sîka zêrî, me gilêş nîne em newrin gilêşê xwe pavêjin zî bijî. Tu ser zêrek nav da bî tiştek û me xizmetkarekî hebû me sîka me paqij diketin, em pareyê deyne wî. Eva hikmetê ser me ferz kirî ya zêde ye ku em wî pareyê bideyn. Gelekê teyn şolê waş me pitirê ye, îhtîmalek kêmtir jî den. Heker qîmet ne 15,000 e an hezar e. Me bi xwe bawer nedikir ku dê rabît evê şûlê ketin ku bê dikanê ezil ket û gehîte vê meselê. Me gotî tiştekî adî ye yanî çi gilêş e çi me qîmeta gilêşî çi tişt e birayê ezîz. Bes me gotê bi me ew yekî bîne îsbatekî tiştekî bîne ewilî qanûnî yên ku tu bizanîn bila em dê heqê gilêşî den heskey çend bît bila wesal bes çi îsbatet qanûnî neda me bi ca me jî ber hindê nedayê. Di niha de kiriya rakirina gilêşê ji nêzîkî 11,000 cihên bazirganî tête wergirtin û kujmê 12 ta 15 sadê ji vî pareyê bo kompaniya wergirtina pareyê diçît û demê bihêt jî de dê kujmê 3 ta 5,000 dînaran şekeyên akincîbûnê an ku malan hêne wergirtin. Ev jî diçîte di çarçovê sîstemê zêdekirina bac û rusûmatan de ku hikûmeta Herêma Kurdistanê di xizmeta çend kes û layenan de û li ser kîstê hevwelatiyan peyrew diket. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihûk.